Hunermend Tehsîn Beroyê rabe klîpe dirustkirina klîpekê eger te me dava diyarkin ev klîpe ji peyv û awazên kê ne li kîrê hatiye dirustkirin berhemê vê klîpê kê ye? Pêşekê spas bo we jî bo bernameyê Fokus. Bi rastî berî çend roja ku me girê beste girê da digel Film Production bo çêkirina klîpekê ew klîp jî bi navê Erê Yarê. Ew ji peyv û awazê min e. Me li Zaxo çêkiribû Stûdyo Zemanê Music ke deng û muzîk me îne bixwe. Mewzu stranê jî malûm e. Barkirine, xatirxwastin e. Mewzu wisa dest pê diketin. Fehbed rojekê em çûne mangêşkê spas bo kak Fîras derhîner, Fîras Weedî. Rastî yanî wastîbûneke zêde û em gelek wastiyan wela seqayê dinyayê biçekî ev jî nexweş bû. Bes tesîr karê me nekir rastî. Yani şûlekê ciwan me kir înşallah dê dilê bîna re bît înşallah. Ev ji derhênana kê bû û wekû kar kê tê de kiriye? Ev ji derhênana kak Fîras û Edî bû. Kar grûpê MV Production hemî kar tê de kiribû. Ez spasê hemî jî dikim bi hesabekê camera şûlê wan taze ye. Li dîmenek me çêkir wek bêjî wek yê keleporî. Ev xwe niye bes mewzuê wê me divê em dîrkevîn klasîkî. Yani wek mesela dîmenê dar û barî çiya û eve me nekire diger yan jî ket xanekî ve ku modrîn bêt ew me ew nekire wek wek çêkir wek stylê wan dibêtin derhînerî got her insanekî hizreka bû hey. Ew çûn xwe heyn. Xeyalawî ev bû ku tiştekî kelepûrî em çêkin. Ragam strana niye bes wînekî tu berê xwe bidê Lê mewzuî yani tiştekî sirreke ciwan. Erê yarê tu dê barkey dilê reben dil min jarkey Erê yarê tu dê barkey dilê reben dil min jarkey Ev jiyana me vehandî ev evîna me vehandî Goçî ev yarê dê xirakey dê xirakey Goçî ev dê xirakey dê xirakey Em bên behsê karê te dikevin bikin. Karê te dikevin çi bûn? Te li kîrê stran digotin. Karê min dikevin min ev şên bêjme te ke ji mor bît klîpa bîstê ez çê dikim. Me li stûdyo Somer çêkir wextê dan mîsil. Me stûdyo nebûn, ê degî kêm bûn. Me li Bexdad çêdikir, li Engam me çêdikir, stûdyo Bexdad me çêdikirin. Ê karê xwe. Min teqrîba heft hest CD me neke deng û min du saet du CD ji hene muzîk. Ez muzîkê dijenim, sazê dijenim, odê dijenim. Karê me belkî wisa bes wî demî wextê me klîp çêdikir. Ev kamîre û ev enaqete û ev fokse û ev çitê wisa ê kolodî nebûn, zeîf bûn. Fe eger te dine vê gavê gelek dê bîner bêjne min, gelek xelk dê bêjne min. Tu wek tehsî klîpê te gelek dikê min. Xwedê min gelek klîpê te. Bes mixabilî ve hindek yani yani ez min nevêt ez babetê me yê foksê em şekî dîr biçîn. Bername û stran debîtiyot ew bîtin. Yani stran me tevî gavê nayne xwarî gelek kenala. Dişte wala ve kolo diyo zeîf e. Yo lawaz e, rengê tu ne ciwan in û heqîqet ji ihtimala wisa bît. Bes gelek kenala jî hetêne xwarî ew stran. Yani bîna were zeriyê. Ev ev dumayê ku min çêkirî. Beriyê min min nezanê çêkir bû. Ew jî tata xwarê hem li vîn TV tata xwarê gelek tata xwarê. Bi ev klîpek wadî min ema def vî TV xwe çêkirî. Li vîn production li êvî min çêkirî ez hêvîdar im ku dilê cemawerê me bît em şo bît çavê bînerê xwe em tijî kein û xizmeta welatê xwe û hunerê xwe bikin. Tu dê cêwazî bînî di vê klîpê de û klîpê te dikevin de.